الأ روشا كل تركيا تيجياندن بطيبتي دواري آبوري دا كارساز سعيد أسترك استوديو عمي ديار بكري ميواني منن بخير هاتي كي سعيد كي سعيد دسبيك دوي بيشم يعني نوها مثلا دي رابورت هنا دي بيجيكو 15,000 كومباني هاتي نگرتن سري سالي به لتوي كد بيجي بيكاري كيم بويا يعني الفيدري تشاوا دنرخينه يعني الفيدري تشليشكيه problemek nîne di raportên ve herdûaliyan de. Ev heye. Keremke. Belekek Said dengete te Keremke. Yani 15,000 karsaz hatine girtin evana rastin li tuyik jî rast dibêje îro wexta ku karkir ku derin nakê ji bin tarim yani karê codkar heye derin findiqa top dikin berev didin zebzeye fêkînin zêrzewatin wana berev dikin li gorî Tirkiye dibêje ev vana îro xebatê xwe dikin vana jî karê wan û ez bêjim demdemê ye mesela du meha ye me hûnî vê ye vêya jî vêya nesinadî yani ne kare karê ku em bêjin mewsîma ye. Belê. Başa kekê girtina şirketa belê. Kek Said dixwazim girtina şirketa rast e zêde dibin. Belê. Kek Said dixwazim bizanibim kekê Said yani rewşa aborî li Tirkiyeyê ya ku di mesela çûnên yani xerciyên insanan de dibêjin ku gelek kargerî kiriye qeyraneka aborî heye yani krîzeka aborî li Tirkiye heye wekî karsazekî ti vê rewşê çawa dibin. Rast e krîzekî zêde heye de yani li Tirkiye wiha ye zengîn daha betirê zengîn dibûne feqîr jî hîn zêtirê feqîr bûne. Em jê dibêjin tebeqa ortê ew tebeqa ortê millet pir kêm maye kirîna tişta xerçkirina pera kêm ye ji ber wî hawî millet nake ji hêla xwarinê zehmetiyê dikişîne ji hêla cil û lîbasa ji hêla kiriyê xaniya pir zêde bûne mesrefê vergiyê dewletê pir zêde bûne ji ber van vergiya deyî kes nemakare pişta xwe rast bike qanûnê nû jî derxistine dewlet li ser şîrketa îro 15,000 heb şîrket hatine girtin viya barek pir giran e îro tu çiqa kar û xebatê jî bikî wexta ku tu ya tiştê ku tê peretê xî û tiştê ku tê jê qezenc kî tu didî berev tu lê mêze dikî tu xilas nake ji ber wî yekî van şîrketa wexta ku bên girtin li gor wî hawî jî millet jî her şîrketek îro 100 heb 200 heb 20 heb 30 heb 50 heb karkir tê dişoxulin ev van şoxulê van camê re jî giştûdek betal dibe mecbûr ew ê jî bêkar bimînin bêşoxul bimînin. Kekê Said krîzek mezin heye li Tirkiye. Başa ki ev krîza aborî kekê Said çi tesîrê li karsazan dike yani mesela wekî te karsaz çi ev krîza aborî çi tesîrê li we dike? Belê li me jî dide îro em ba karsaza dikin karsaz îro tê em bibêjin bi perê Tirkiye bi 1000 baxnotî em wan bidin şoxlandin wan xilas nake ew dora 2500 3000 dikin ancak ew jî wan xwedî bike wexta ku em lê mêze dikin ku em jî bi vî hawî wan bidin şoxlandin vî pera bidin wan em ê jî mecbûr rabin em ê dikanê xwe bigirin yani em ê şîrketê xwe bigirin em nemakarin pêş dikevin
الهلال کردستان جی تلی مزد کی تنگاسی لور هیم متر زیده یه ایرو ام مثلا ام جود کارن ایرو ام وقتا کو ام پنبو گنم ام تینن هوله ام لی مزد کن سالی چونه گنم به 8 ورقه بو باغنوت ابو ایرو ام لی مزد کن دیسا عینیه فiyatı gübre çiye 4 kat, 3 kat. Fiyatı mozotu Türkiye çiye 3 kat, 4 kat. Fiyatı ilacı biye 3 kat, 4 kat. Keda karkera yani ücreta karkera biye 3 kat, 4 kat. بله گلک بله، سپاس بله، که بله، سعید بله، öztürk بله، استودیوم دیاربکر gelme.